Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Di xeleka îro de em çawa bibine Xwedanê dilên selîm, dilên paqij. Ew dilê ku xelas roja qiyametê bi wê ye. Ewa ku Hezretê Îbrahîm daxwaz kir ji Xwedê Teala ku Xwedanê wî dilî bê. Ya Reb! Min neke ji wan kesên rûreş Di roja qiyametê de ew roja ku ne mal, ne zarok fayde û alîkariyê dikin îlla ew kesê ku werê ku Xudanê dilekî selîm e. Wela tuxzinî yewme yub'ethûn yewme la yenfe'u malun wela benûn îlla men et'allaha biqelbin selîm. Eger tu Xudanî wî dilî yî, Mizgînî. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe de dibêje tu baştirîn kes î. Demê ku jê sual kirine ya Resûlallah kî ye ew kesê herî baş? Gotiye ew kesê ku dilê wî na mexmûm bê, zimanê wî na rastgo bê. Gotin ya Resûlê Xwedê zimanê wî rastgo bê em dizanin lê dilê wî mexmûm bê, mexmûm çi mena wê ye? Gotiye ew dilê paqij, ew dilê neqî, ew dilê teqî, ew ê ku ne hiqd ne hesed tê de heye. Eger tu Xwedanê wî dilî yî, şukra Xwedê Teala bike li ser vê nîmetê. Û gelek dea bike ku Xwedê Teala vî dilî ji te re bihêlê, ji ber ku dilê îbade nabeyna du tileha de ne ji tilihên Xwedê Teala, ey deqa heye li te bê guhertin. Lê eger tu ne xwedanî vî dilî bî, meyze bike rê ev e. Yekem derece, yekem rê ku xwe tu bigihênê, tu bibê xwedanê dilê paqij, îxlasa te de di kar. Demê ku îxlasa kar ji bo Xwedê Teala bi te re çêbibê, emelê te hemî ji bo Xwedê Teala bibin, eger dilê te hate dagirtin hemî bi îxlasê, bi mena ku ez muwehhid im ji Xwedê Teala re, ez ji kesî natirsim îlla Xwedê Teala, ez ji kesî naxwazim îlla Xwedê Teala, ez nîfaqê bi kesî re nakim, Bo xatirê dinya xwe ez dînê xwe nafiroşim bi dinya xelkê, eger tu bûyî xudanî vî dilî, hînganê emelê te mezin dibê û tu dibê xudanî wê îxlasa mezin. Îxlas wextê ku di dil de çêbû, dihêlê ku tu bibê însanekî hesasiya te ji guneha mezin bibê. Tu meyze dikî weke cîhazekî îstişarê bi te re çêdibê, lêzerek, tu ji guneha baz didê. Hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam heye dibêjê, Hin kes hene dikevine biheştê de dilê wana wek dilê teyra ye. Wek dilê teyra ye di hesasiyeta wê de. Ewela ku zilamekî dibînin, kurekî dibînin xwe dadixe gorajê berkekî, kevirekî cih de baz dide. Wile ye xudanê îxlasê. Ew xudanê dilê selîm. Zû baz dide ji guneha. Ne mana wê ku guneha neke. Na. Ne ev meqsûd e. Ne meqsûda me ev e ku tu însanekî mesûm bê. Meqsûd ew e ku tu mirovekî şiyar bê. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku jê hatiye sualkirin, Ya Resûlê Xwedê îman çi ye? Mirov çawa mê nas kin ku mu'min e? Gotiye eger Tu kêfxweş bûyî bi qenciya xwe û tu aciz bûyî bi gunehê xwe, fe ente mu'min. Yekem sulem ku tu bibê xudanê dilên selîm ku îxlasa emel ji bo Xwedê Teala bi te re hebê. Îxlasa emel ji bo Xwedê Teala dilê te paqij dike ji hiqdê, dilê te paqij dike ji xillê, dilê te paqij dike ji hesedê, dilê te paqij dike ji xiyanetê. Bo vê yekê mewdû'ê îxlasê ne hema gotinek e, mewdû'ê îxlasê mewdû'ekî gelekî giring e. Ji ber ku ew e ya ku dihêlê ku emel qebûl û neqebûl e wel cem Xwedê Teala mîzana wê bi îxlasê ye. Eger te hatî huzûra Xwedê Teala û te emel kiriye, te kar kiriye gelek karên mezin weke çiyakî, lê îxlasa te di wa emela de nebe, tu mirovekî muflîs î. Qîmeta wî qa emelê te hemikî nema. Pêxember eleyhi selatu we selam li ser zimanê Xwedê Teala dibêje di hedîsa qudsî de dibê Agna agna şurakâi an şirk. Ez bêhtirîn kes im ku ez ne muhtacê şirîka me. Ew kesê ku karekî bikê şirîka bi min re çêkê di wî karî de ez wî diberdim şirîkatiya wî re. Ew kar ji min re ne lazim e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Feqedimna îlâ mâ amilû, roja qiyametê ew emelê te yê mezin ew ê weke qeçiyakî û îxlas tê de nîne, roja qiyametê te ê ber ba. Fece'al feqedimna weqedimna îlâ mâ amilû fece'alnâhu hebâ'en mensûra. Pêxember aleyhi selatu weselam di hedîsekî xwe de dibêjê, Dibê roja qiyametê Demê ku Xwedê Teala xelkê kom bike, wê melaîketek bake. Ew kesê ku karek kiriye îxlasa wî na nebû, di wî karî wî de şirîk ji Xwedê Teala re çêkirin, bera herê xêra xwe ji wî şirîkî bixwaze. Ji ber vê yekê Îmamê Curcanî demê ku gotina îxlas, yani çi mana gotina îxlasê ye, wextê ku daye naskirin, gotiye, Îxlas ew e yanî tu karekî bikê û tu şahide ji karê xwe re nexwazê ji xeyra Xwedê Teala pê ve. Ez limêja bikim ne ji bo xatirê çavê we, ji bo Xwedê Teala tenê. Ez qenciyê bikim, sedaqata bikim, xêrata bikim ne ji bo xatirê kamîratê we û go ser Facebooka bê belakirin, ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala. Ji ber vê yekê ulemaê me carê digotin, digo El-îxlasu sirrul xelas, kûd, ya ku roja qiyametê te xilas dike, îxlasa te ye. Meyze bike, Pêxember eleyhi selatu weselam di hedîsekî xwe yê mubarek de dibêje, Dibê Xwedê Teala qencî û xirabî her du nîvisandine. Ew kesê ku bixwazê yan jî nêt kir, di dilê xwe de nêt kir ku qencîkê bike lê nekir. Dibê Xwedê Teala wê qenciyê jê re dinivîsênê qencîkek tam, kamil. Xwest ku xêrekê li feqîrekî bike lê nekir. Xwedê Teala wê xêrê jê re dinivîsênê. Nêt kir ku rabê bi şev qiyamillêl bike lê nekir. Xwedê Teala wê nêtê jî wê li me jî jêr dinivîsêne. Ji ber ku ew nêt di dil de hebû. Pêxember eleyhî selatû weselam berdewam dike, dibê eger piştî ku daxwaz kir ku wî karî bike û kir. Dilê wî hebû ku qencîkê bike, sedeqekê bike û çû sedeqe kir. Dibê Xwedê Teala jê re dinivîsênê deh qencî heta 700 qencî heta jimarên ku nayêne hesêb. Sual di vir de ye. Xwedê Teala bi çi mîzanî wê qenciya ku te kir dinivîsênê deh heta 700 heta jimarên ku nayêne nivîsandin? Îbnu Kesîr xudanê tefsîrê wextê ku şerh dike dibê, Hildanbûna reqema xêr û qenciyê li cem Xwedê Teala girêdaye bi miqdarê îxlasa di dilê te de. Ji ber vê yekê Cuneyd yek ji meznê Sofiya ye dibêjê wextê ku îxlas daye naskirin dibê îxlas sirrek e. Di nabeyna însan û Xwedayê de ye. Ne melaîket evê gor ser mila de ne, dinivîsênin qencî û xirabî ye. Ne melaîket wî nas dikin ku binivîsênin û ne şeytan di guha de yan di dil de wiswasê dike ki te dûr bikin. Ji ber ku kes wê îxlasê nas nake, kes nedîtiye îtîlaê li ser nake îlla Xwedê Teala. Melaîketên ku li ser milê te yê çepê û rastê ne, şiklê îbadetê dinivîsênin. Dibînin ku tu rabû te li mêja nîro kir, dibê li mêja nîro kir. Wana dît ku te çû raşte sed yorî te da feqîrekî, dinivîsên wîna sed yoro da feqîrekî. Ema li mêja te qebûl bû yan qebûl nebû, ew sedeqa te qebûl bû yan qebûl nebû, ew ne şixulê melaîketa ye. Ew Xwedê Teala tenê dizane ji ber ku girêdayî ye bi îxlasê ve. Ka gelo te li mêj kirin ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala tenê yan ji bo xatirê ku civak li min meyzekê çi mirovekî salih im? Min ew sed euro da feqîr ji bo xatirê ku win meyzekin min bibînin ser Facebooka bê belakirin murşid çi mirovekî merd e qencî û sedeqat û xêrata dikê yan min kir ji bo xatirê Xwedê Teala tenê. Ev na melaîketê ku li ser milê mî rast û çepê ne vêna nas nakin. Ji ber vê yekê alimekî gelekî mezin heye di mezhebê Henbelî de bi navê xwe Îbn Muflih. Îbn Muflih dibêje, Xweska ku hin ulema, hin mela, hin şêx hebana tu şixul nekiribe ji xeyra ku rûnin li camiyê û hema xelkê fêrî îxlasê bikin. Tu wezîfa wî ne, tu karî wî ne, şixulê fetwa û youtube weke min û facebook e, tu şixulê veqe çîroka nebê. Li camiyê rûnê Xelk li dora wî kom bibin, bes hema wezîfa wî ew bê xelkê fêr bike çawa îxlasê bixine dilê xwe de. Dibê çima? Dibê ji ber ku roja qiyametê kes winda nabe bi emelê gelek, xelk winda dibin bi emelê gelekî ku bê îxlas e. Ji ber vê yekê alimekî dî mezin xudanê hîkema ye bi navê xwe Îbnû Eta. Dibê E'malê te di bê şikl in, bê rih in. Mihtacê îxlasê ne heta ku rih pê ve were. Li mêja ku te kir şiklek bû, timsalek bû, heykelek bû. Wextê ku îxlas tê de nebe wê çê? Qebûlbûna wî ne bi îxlasê. Ji ber vê yekê Xwedê Teala emrê me bi îxlasê kiriye. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema umirû îlla liya'budullah muxlisîne lehu'd-dîn, nehatine emirkirin bi tiştekî îlla bi yek tiştî tenê, ku îbadeta Xwedê Teala bikin bi îxlas. Îxlasa te dihêlê ku şeytan dûrî te bikevê ku berê te nedê riya xirabiyê. Di Qur'ana pîroz de Demê ku şeytan hatiye terdikirin ji rehmeta Xwedê Teala û piştî ku ji Xwedê Teala eman xwest ku wê sax bimênê heta roja qiyametê, gote Xwedê Teala ku bi îzzeta te ez ê cemî'ê zarokê Adem hewl bidim wa di rêya şaş ve bibim illa ew kesê ku muxlis bê. Qale febi'izzetike le'eğwiyennehum ecme'în illa îbadeke minhumul muxlesîn. Îxlasa te dihêle ku Xwedê Teala hifza te bike ji gelek xirabî ye. Di Qur'ana pîroz de demê ku Xwedê Teala behsa Hezretê Yûsif dike, dibê Yûsif me ew xilas kir ji gelek xirabî ye, bi çi sebebî ya Xweda? Dibê bi sebebê ku ji wan îbadê muxlis bû. Kezalike linasrife anhu s-sû wel-fehşa innehu min îbadina l-muxlasîn. Em çawa bibin ji îxlas? Yanî madam dilê selîm ya ewil di riya wê de ku ez mirovekî muxlis bim, ez ê çawa îxlasê bixime dilê xwe de? Di du tişta de. Heta ku tu bibê mirovekî muxlis du tişt te re lazim in. Ya ewil ku tu karê xwe veşêrî. Çiqa te qenciya xwe, karê xwe yî paqij te veşart, wilo îxlas dilê te de bilind dibe. Çilo ti xirabiya xwe tê diveşêre ji çavê xelkê, wilo qenciya xwe jî veşêre ji çavê xelkê. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî de dibêje û di vî hedîse hedîsî de Umer ibnul Xettab rîwayet dike dibê rojekê ez derketime herme camiyê. Min meyze kiriye ku Muaz kurê Cebel, ew jî sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam, li cem tirba Pêxember eleyhî selatû weselam rûniştiye û dike girî. Demjêre gotiye ya Muaz çima dike girî? Gotiye hedîsek e. Min ji Pêxember eleyhî selatû weselam his kiriye, hiştiye ku ez bigirîm. Ew hedîs çi ye? Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Hindik riya, hindik riya. Ez ê li mêja bikim ji bo xatirê Xwedê Teala, ji bo xatirê wacib û ji bo xatirê win bimeyzênin. Hindik riya dibe şirka. Xwedê Teala hij wan kesên ebrar dike, muttaqî dike, el-exfiya, ew kesên ku emelê xwe dûrî xelkê dikin. Ellezîne îzâ gâbû lem yuftaqedû we îzâ hadarû lem yu'refû, ew kesên ku eger çûn xelk nabe ka filan kes, winda ne û eger hatin jî xelk ser xwe narabe ka ev kes çi kes e. Fe ew îxlas girêdayî ye di veşartbûna karê te de. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî de dibêje dibê roja qiyametê heft sinf ji însana hene di wê roja ku hetav nêzîkî serê xelkê ye dibê dikevine bîn sîbera Xwedê Teala de. Heft sinf in. Ji wan heft sinfa du kes girêdayî bi îxlasê fene. Dibê yek ji wan e dibê zilamek e. Qencî kir, sedeqe kir, veşart. Heta ku destî wî çapê pê nizanê ka destî wî rastê çi daye. Ve reculun tasaddaqa bi sadaqatin fe axfaha heta la te'leme şimaluhu ma tunfiqu yemînuh. Ev ê ewil. Ê di duwa ve reculun zekerallaha xaliyen fefadat eynah. Zilamek e, rûniştî ye, Kes dora wî nîne, bi tena xwe ye. Ew Xwedayê xwe ne. Bi Xwedayê xwe re munacayê dike, îstîxfarê dike, duayê dike, zikrê Xwedê Teala dike û rondik ji çavî wî daketin. Di sîreta eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam û tabiînê wan e, alimekî me yê gelekî mezin heye bi navê xwe Elî. Kurê Huseyn kurê Elî ibn Ebî Talib. Elî kurê Huseyn kurê Elî zavayê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev Elî leqeba wî meşhûr nav xelkê de Zeynul Abidîn. Elî kurê Elî Zeynul Abidîn li Medînê jiyan dikir. Eger tu çûba Medînê, te sual kiriba ji xelkê, çira ye we bi Elî Zeynul Abidîn? Bila xwe veke lo mirovekî bexîl e. Neslê pêxember e mirovekî bexîl e. Demê ku wefat kir, nîvê xelkê Medîna pêxember eleyhî selatû weselam birsî man. Ji ber ku Elî Zeynul Abidîn wî xwarin da we. Her şev diraşte çiwalên ard li ser pişta xwe dikir, digihande li ber deriyê xelkê û ecele baz da ji bo xelk wîna nebînin. Nas kirin ku Elî Zeynul Abidîn ew e xudanê çiwal e, piştî ku birçî bûn, wextê ku hatin ku wî bişon, wî kefen bikin, meyze kirin ku dewsa çiwala li ser pişta wî ye. Fe ji bo xatirê got bibê ji wan kesên muxlis riya ewil got tu karê xwe winda bikî, tu veşêrî, tu nehêlî ku xelk bibînê. Karê diduwa got tu bi emelê xwe ne muceb bî. Tu emelê xwe istisxar bikî. Heta ku tu bi çavekî mezin li emelê xwe meyze bikî, Ev nahêle ku îxlas bi te re çêbibê. Abidekî û alimekî gelekî mezin heye bi navê xwe Seîd ibn Cubeyr. Gotinekî wî xerîb û balkêş heye. Dibê zilamek gunehek kir û kete cinetê û zilamek qencî kir û kete agirê cehenemê. Gotinekî xerîb e. Zilamekî gunehek kir û kete biheştê û zilamekî qencî kir û kete agirê cehnemê de. Jê sual kirin ev çawa çêdibe? Yanî ev çawa bû? Ev mîzana wê çi rengî ye? Got ewê ku guneh kir piştî gunehê xwe her tim Xwedê Teala li bîra wî bû, xewfa Xwedê Teala li bîra wî bû ku ew gunehê hat heqê Xwedê Teala de kiriye, hate huzûra Xwedê Teala, netîce huzûra Xwedê Teala di dilê wî de, xewfa Xwedê Teala di dilê wî de, Xwedê Teala gunehê wî na efû kir. Bû ji xelkê cinetê. Ew êdî qencî kir. Lê li wê qenciya xwe bi çavekî mezin meyze kir û çû hat û mu'ceb bû bi nefsa xwe û nav xelkê de bela kir û ser Facebooka bela kir û WhatsAppa de bela kir heta ku ew riya pê re çêbû ku giha roja qiyametê cem huzûra Xwedê Teala qenciya xwe nedît bû ji xelkê agirê cehnemê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we ji wan kesên ku îxlas di dilê wan de bê. Di mewdû'ê îxlasê de jî mewdû'ê niyetê heye û ev e babeta me sibe înşeallah eger Xwedê Teala emir da heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.